Bajarê Qamişlo bajarekî ku ev bêtir ji pênc salan bajarekî aram e û rastî êrîşên mezin nehatiye. Lê car caran bajarê Qamişlo dikeve bin metirsiyekê mezin de û rastî êrîşan tê. Mîna şerê ku 19 vê mehê dest pê kir di navbera Yekîniyên Parastina Gel YPG û mêlîsên çekdar yên Mihemed El Faris ku piştgiriya xwe ji hikûmeta Sûriyê distînin. Lê di encama agirbestekê de di navbera her du aliyan niha şer rawestiya û bajarê Qamişlo dîsa weke berê vegeriya bajareke aram. Qamişlo, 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 ax Qamişlo. Qamişlo paytexta Rojavayê Kurdistanê ye û dema ku dikeve bin metirsiyekê de dilê her Kurdekî pê re lê dide. Helbestvan Demhat Dêrikî li ser Qamişlo dibêje, Qamişlo derya xwînê, nikarin bikujin evînê, keç û xortên te li qadê can didin ji bo evînê. Qamişloyê tu bedew e, tu paytexta hiz û gulê, li ser dilan taca vînê, te nahêlin nava xwînê. Kurdê li bajarê Qamişlo bi dîtina şer dikevin bin metirsiyekê mezin de û Kurdên li dervî Qamişlo bi dîtina dîmenên şer xemgîn û bêzar dibin. Qamişlo bajarê evînê ye, bajarê aştiyê ye. Tenê kirasê bûkaniyê lê tê, ne kirasê şer û pevçûnê. Qamişlo gula bajaran e. Dema ku mirov li bajarê Qamişlo dimeşe bêhna evîn û roşenbîriyê jê tê. Lê piştî krîza Sûriyê û ji ber rewşa aborî ya zehmet û sedemên cor bi cor gelek ji xelkên bajarên Qamişlo berê xwe dan welatê xerîbiyê. Pitka ser zimanê kul ritma rawan û dengê dil. Lê bajarê Qamişlo tevî hemû zehmetiyan dikare her car li ser lingê xwe dîsan bisekine û xelkên li hundir û dervî bajarê Qamişlo dikarin tekez bikin ku bajareke Kurdî ye. Muke û xalxaloke çi xweş ware kirine kavil. Dildarê Mêdî jî di helbestek xwe de li ser Qamişlo dibêje. Qamişlokê ta ku sax bim ez evîndarê te me, aşiqê çîçek û bax û gul û gulzarê te me. Ev bejna te ya bûkanî nîne li cem ti kesî, ev ji mafê min e ku herdem ez pesendarê te me. Qamişlo, Qamişlo, ax Dilxwaz Behlewî, Rûdaw. Qamişlo.